Hata dinya haya hata çar însanî di Êzidî hayîna mala Berzanî venagerî. Navê pêşmerge venagerî. Me û wan pêşmergê roj me çi pê kir? Me çi pê kir? Heya ku dî kuşt. Me kirina tarekê de nikarîn cihê xwe biherikin. Li du cîha de bû me ji cihekî jê deranî welaka me zanî ji misleha însanê Êzidî hatîna û mesela hatîna tiştekî ji Iraqê re bikin, ji miletê Iraqê re bikin. Me qebûl dikirin. Însanên me kuştin. Bawer bikî devê wan hefara ez bawer dikim heft heşt jina her devekî tê de dikirin yek ji me çû cihê wê de sekinî. Kevrê qasî laşê beranan tê de bûn. Me weke fedawî me got bila em sax bin em vî tiştî nebînin. Cenazê zarokê Êzidîya li qadê bû. Wan dora xwe hemû ev hefara û şefera ka DAIŞ şikit şemal nemaye. Herin heke rast e. Me jê re got jî heke rast e hûn ê pişta miletê Êzidî girin hûn ê Şingal paqij kin herin qibletê çend gundî me Tel Hizêr bû, Sîba bû, Girzerik bû, Tel Qeseb bû. Bawer bikî ev aliyê ê qiblî Şingal paqij kiribûne tê wê. Ev gundên me bi temametî kite jî ji destê DAIŞ ne. Heke rast e her nişarê bin de û li wê derê kuştinê bikin û keç û jinê di Êzidiya xelas bikin. Zarokên me kujin. Em qebûl nakin. Wela hêza Tirkiye hemû hada vir de me qebûl nedikirin. Û piştî fermanê, piştî ew tiştê mezinê me dîtî, mesel em tirs li ba miletê Êzidî. Bawer bikî însanê bêje zî Êzidî me natirsê. Xaîn bê tirsê. Mesel çend gefa lê bikin, çend tehdîda binê tê, bi hêztir dibê, bi qewetir dibê, wê bêje bi tir ez ê li ber xwe dim. Bi vî tiştî tevlî dibê. Bi xwîna wan şehîdan bêjin çawa şehîdên me û keç û xortê Êzidî ew mesel hinek ji çiya hatibûn, şêr û piling hatibûn me va ew jî şehîd bûn. Em piştî wan şehîdan em ê wê fermanê wan keç û Û jinê diketîne destê DAIŞ wan gorê bi kom. Sax û mirî însanê me bin ard kirin. Mê çawa tirsin? Tirsek nema. Em bitirsin, em evên mayî jî namînin. Xwe bo helelê me hat refandin. Wela ez jinik im tadî dil dana me. Na. Em natirsin. Rastiya xwe dibêjin. Digotin rastiyê nebêjin. Tiştê hûn zanibin nebêjin. Heyî be, ji çawa vî tiştî bêjin? Ew tiştî bi heybe şixla a pîs e bi heybe. Em teslîm bibin heyî be. Ji Tirkiye re bê keç û jinê Êzidî bigirê. Belê. Niha ez te li vê nuqtê jî bêjim. Hinek dibêjin haka hatin, Tirkiye hatin, ev jinê dipeyivin wê girin. Em ev jinê dipeyivin, em karin li ber Tirkiye bisekinin wê wan girin, em ê pişta wan wan keç û jina girin. Em nahêlin wan keç û jinê ew ê dibêjin wê van keç û jina girin, em nahêlin wan bigirin. Em bi hêz in, em bi qewet in, em bi dil in, em mesela em natirsin. Dilê me û mejiyê me û fikrê me ji qewet û hêza Tirkiye û dewleta van siyaseta hemû mêztir bûye. Belê. Em bêjin gelek care piştî wê peymana navbera Bexda û Hewlêrê, piştî wê demê ji wê dîrokê de gelek gef ji aliyê artêşa Iraqê Êzidiya hatîne xwarin, taybet Asayîşa Êzidxanê bûn wek dayikê Şingalê û bi giştî xelkê Şingalê li hemberî wan gefa çawa derket? Wela me meşên mezin çêkirin, me daxuyanî dan. Em tu carî jî pişta asayîşa xwe bernadan. Em pişta asayîşa xwe ne û em li pişt wan zarokê xwe de ne wê zor û zehmetî dîtîn. Tu caran hin asayîş bê tune. Qeweta me. Mesela weke em li wetenê û dibêjin, em dibêjin asayîş, em nehilin ev tişt bê tune. Heta yek însanî êzidî heye bi hezara wextê gotin milet radibê ser xwe. Milet vî tiştî qebûl nake. Milet natirsê li mal rûnê. Mesele tirsê heke gotin ev qewet û ev hêzê be tune tirsin radibine ser xwe. Bi rastî milet radibê ser xwe. Wela hinekî ji derve em bêjin mala Berzanî re dinya jî xerab bê û gavekê navêjin. Qedemê di wan qut bûne ew ew nikarin meşekê çêkin bêjin ev tişt ji êzidiya re ye qanc e em vî tiştê qebûl nakin. Tiştekî ji nefsiya wan re mesela nefsa wan pê ne rehet bê, nefsa wan pê ne mirteh bê ew bi ruhê xwe pêş nakevin wî tiştî qebûl nakin. Yanî ji derveyî dîtirê çi ji Şingal de bibê çi nevê qebûl dikin. Belê. Piştî wan hevdîtinê got we serkirdayên artêşa Iraqê re çêkirîn di Şingal de. Belkî bi deha jî çêbûn hevdîtinê we pê re. Herî dawî jî em bêjin şandeke paya bilind ji Bexdayê seredana Şingalê kird û hûn tê de rûnişt bûn. Belkî we daxwazê xwe pêşkêş kirin, daxwazên xelkê Şingalê çi ne we pêşkêşî wan kirin. We çi bahwerî pê heye ku daxwazê we bi cih bînin ya gotinê ji we re gotîn bi cih bikin? Bi rastî jî tiştekî 100% negotin. Mesela ne mesela biryarek ji me re negotin ne em qebûl dikin ew jî kê çin mesela ev tiştê ê dibêjin çin ji wan jî master heyne çin ba wan ew jî tiştekî bêjin hetanekê tiştekî ji me re bêjin negotin ne em qebûl dikin bila li cihê xwe de bimînin vî navî û negotin ne em qebûl nakin. Mesela weka berî bi hişkî negotin. Berî digotin em qebûl nakin me hicûma dine serê wextê milet rawesta xwe. Milet pişta awan girt û pîşiya hemer û doşko wê wan sekinîn. Ji wî tiştî mesela negotin em qebûl nakin. Belê. Ev tişt mesela negotin em bila li cihê xwe de nemînê. Berî digotin bila asayîş bê tune, bila asayîş nemînê. Em ê hicûm kirine cihê asayîşê, bes milet vî tiştî qebûl nake. Kuştinê çêbê bi seda însanê şerê de xwe dine kuştinê vî tiştî qebûl nakin. Em piştevanê di wayne, miletê êzdî piştevanê wayne. Zilam, jin, zarok, keç radibine ser xwe ke wextê dibêjine asayîşê be tune, bi hezarat herikin şerê de. Bêjin vî tiştî qebûl nakin. Himberî wan doşku di bavê wan sekin bêjin qebûl nakin. Em behwarê dikin tiştin wî bikin bi rastî. Em nizanin çi tişt e mesela. Em nizanin. Mesela sozeke ji me re nedan. Na erê na na. Ev tişt me jê fêm kir. Belê. Em bêjin ji aliyê xelkê Şengalê ve çend xaliş ê hevpeymana navbera Bexda û Hewlêrê hatine redkirin. Yanî xelkê Şingalê eşkere jê re got vî tiştî qebûl nakin. Bi dîtina te heke dextê di êzidiyan bikin û bêjin em ê ser we van xala cîhbecî bikin. Wê çi di Şingal de çêbî, wê çi di Şingal de rûdî? Gelo wî tiştî bikin miletê êzidî qebûl nake. Elhamdulillah hinek birîndarên me sahil çêbûn du sê xwedî li wan jî kira xêr. Nikarî ne tiştê Erdogan got, tiştê Barzanî got, ne Xwedê gotiye, ne Xwedê îmza xwe ser daye. Yanî em Xwedê behwarin û qewet û hêza xwe behwarin û me di vî tifaqa me jî hebe û serkeftinê ji we re dixwazin û silavê me ji miletê me re. Sax bê, em jî serketinê ji we re dixwazin. Sipas ji bo te got te mêvana me bûyî derbarî rewşa Şingala hera dawî û hevdîtinê ku doh çêbûn bi paya bilinda rayedarên Iraqê re win bayek rûniştbûn me nîqaş kir. Gelek spas ji bo gotinê te û şirovekirina te got te mêvana me bûyî. Careka dijî spas û serketinê ji te re dixwazin. Sax.